Dem baş bînerên hêja careke din bi xêrhatina we dikim di xelekeke nû ji weşana zindî ya Facebooka Dengê Amerîka û hunera dîjîtal û wekî dinê jî a beşên hunerê hêvîdar im ku tenduristiya we baş berî her tiştî û biborin me îro bername xwe hinkî dereng xist tiştnî taybet hene li ser kar dikin ji ber wilo me hinkî dereng xist lê belê em ê dîsanê jî berdewam bikin li ser bernama xwe tiştên ku berê me behs kiribû em ê berdewam bikin û wekî dinê jî tiştê nehene ez ê bo re par vekim. Ferhat bi xêr hatî carek din. Belê Luqman dîsa silav tu jî bi xêr hatî biborînin temaşevanên hêja ji ber hinek hoyên teknîkî bi rastî bername îro direng dest pê kir niha duê piştê nîvroyê bi dema Washingtona paytext hêvî dikem li her derê cîhanê ku hûn niha me dibînin bi me re ne keyfxweş û tendurist bin. Ji kerema xwe li cem xwe jî parve bikin wê weşana zindî hunera şêwekariya dîjîtal ku hunermend Luqman Ehmed pêşkeş dike. Li ser corên dîjîtal a hunera şêwekariyê em zêdetir diaxifin li vê programê de. Rexne pêşniyarê we hene, ji kerema xwe ji me re bişînin, em gelekî kêfxweş dibin wê programê wek programa xwe bibînin ku em bi hev re wê programê zêdetir pêş bixin. Pirsê wê jî hene, karin li beşa comment ji me re binivîsînin, Luqman ne wisa ye, li beşa comment ji me re binivîsînin ku hunermend Luqman Ehmed bersiv bide, ez wan pirsan bigeyînim hunermend Luqman Ehmed. Ez bi soranî jî Luqman bila bi xêratin bikim, belkî temaşevanê me zaravê soranî jî hebin. Ezîzan û xoşewîstan li her kuê cîhan ke êsta em pexşa rastoxoyî ême ke hunerî şêwekarî dîjîtal e bi pêşkeşkarî hunermend Luqman Ehmed destî pê kirduwe li her du Facebook û YouTubeî beşî kurdî Dengî Emrîka beşî kirmancekey hîwadarim li her layeken selamet û tendurist bin rexne û pêşniyarekantan bo men binêrin be ser ser û be ser çaw. پرسێک هیچتان هەبوو سەبارەت بەم هونەرە، هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ کە ئێستا هەموو جیهانی داگیر کردووە بەڕاستی هەموو ڕۆژانە خۆمان ئەیبینین تاقی بەدواداچوونی کە بۆ ئەکەین ئەزانین چەندێک پێش کەوتووە چەندێک خەڵک چاوی لێ ئەکا. لوقمان برا ez bêm cem te kerem ke em benda program. Belê gelek spas Ferhad carek din bi xêrhatina we dikim. Dost û hevalên hêja, bînerên hêja, wek hûn dizanin em ê bernameyê dîsanê ji beşekî zanistî dest pê bikin ku em hinek tiştên hunermenda yanî rewşa hunera modêrn û ya nûjen û çawa ew hunermendê ku li ser kar kirine em hinekî bi wer par vekin bi kurtayiyê rastî lê belê ji bo hinek zaneyarî cem we çêbin û ê bixwaz jî karê dawiyê bişopîne gelekî baştir dibe. Me li ser hinekî em hunermendê Emrîkî diaxivin ewanê ku Bengeha hunera Emrîkî ya nûjen ava kirine û bandor li cîhanê jî kirine. Îro em behsa hunermendekî pir girîng bikin di beşê hunera nûjen de, navîna Robert Rauschenberg. Ew kesê hanê kesekî Emrîkî ye li Teksasê hatî dinyayê sala 1925 an û 2008 an koça dawî li New Yorkê kiriye. Ev hunermend Gelek navekî mezin stand ji ber ku gelek tiştên taybet kirin bi xwe û ew beşek bû ji hunerek li Amerîka çêbû navê Pop Art. Pop Art hunereke nûjen bû wek me berî ana me behs kir ku Amerîkiya dixwestin taybetmendiyek xwe di nav hunerê çêbikin ji ber lo wan xwest ku ji Ewropiya veqetin û tiştekî taybet bi xwe çêkin û Pop Art yek ji wan ber ew hunerên ku yan şêwazên hunerî ê ku Emrîkiya li ser kar kir, li bengeha wê, di bengeha wê de ji aliyê Suryalî û Dadaîzmê hatî, lê belê wan tiştê xwe yê taybet xistênê, em bêjin bazar xist derbasî nav hunerê kirin û Robert yek ji wan kesa bû ku li ser kar kir. Yanî çawa bû ew em bêjin ew huner, şêwaza wî hunerî. Her tişt têkelî tabloyê dikirin. Ji tiştên avêtî, em bêjin tiştên berdest, Çi hebaya li nav destê wana derbaz dikirin, wêne, sûret, fotograf, peykersazî, karê destan, hemû tişt derbasî nav tabloyê dikirin û tabloyek pê ava dikirin digotin eveya huner e. Îca Robert Rauschenberg bi xwe kesekî ku wî tişta kiriye, yanî karê yê peykersaziyê, fotograf, tev de derbasî hevdu kiriye û bêtir şêwaza hunerî dayî yanî şêwaza şêwekariyê em dibêjin dayî nîgarkêşiyê tê de diyar dibe û a karê gelekî balkêş ji wî nare ku bi renga li ser karkî reng gelekî wek me anî ziman li Amerîka bi rastî reng gelekî serlîstine. Em em xelekê werin çend hunermendê din hene li li Washington li DC Wana jî na naskirîne bi renga ku çawa reng bi kar anîne û ew renga ji ber ku ez bawer dikim. Çima reng bi wilo dikirin? Ji ber ku bazar wilo dixwest. Bazar çav çav çavê kesên yanî xelkê bikişîne. Ji ber wilo rengên gelekî balkêş derbasî nav hunerê bûn. Ew rengê ku berê hunermenda bi kar tên yanî rengên klasîk êdî ket rengekî din. Rengê em bi kurmancî bêjin beloqî yê ku çava dikişîne, yê ku bala mere dikişîne derbasî nav hunerê bû. Ji ber wilo ew hunermendên Emrîkî bi kar anîn. Ji ber ku beşek bû huner li cem wana di fikra wan de, di pîrokeya wan de huner beşek ji bazirganiyê û ji sûkê ji ber wilo wan ev tiştana derbas kir. Ka ev dor hinek karê wan binerin bi lez em ê wilo tiştê wana borpar hinekî ji karî wî. Bala xwe dênê ev karê Rauschenberg e. Bala xwe dênê bê çi hûn dibînin karê wek kolacê ye yanî kolacê dibêjin em li cem me dibêjin kolaj. Tabloyê hinek reng danîne û li aliyê dinê jî tiştê malê ye. Yanî ev wek balgehekê yê qumaşek e, cawek e û hinek tiştên din li hevdû xistî sûret in li hevdû xistî û ev li cem wana tablo ye bi rastî wilo lê dinerin. Kanî ez eveya jî yeka beşekî tabloyek din. Ez mezin bikim. Hûn dibînin çawa yê ev wek peyker karê peykersaziyê derbasî nav hunerê kirî. Bala xwe dên li jor binî tabloyê kevalekê bi rengê ew jî wêne tê de yê hûn dibînin li paş wêna sûreteke wêne tê de yê li binî jî sûretê mirîşkekê tê de heye vayê hûn dibînin avayê Ev wêne ye. Vana ne ne resm in. Li vê de jî wêneyekî nizanim wek peykereke tiştekî li vê de li binî. Ev jî maskeke anî danî li wê de û li nav jî boyax li boyax lê xistî renga yanî reng lê xistine û li jora wêna jî bala xwe dên ev çêkirî bi desta çêkirî wek marekî wek dimara bê Yanî fikra wî çi ye em nizanin pê. Lê belê wilo tiştek çêkirî, şiklek çêkirî, formek û rengîn kiriye. Ev heya gavek nihe ji ber ku derbas kirî. Yanî li cem wana ku sînor ji tabloyê re nemîne, ji ji kevalê re nemîne, derdikeve ji ji kevala xwe. Ka ez tiştekî din li vê de jî em ê bera em vêya rêwe bidin baştir e. Dibînin ev jî ev jî qusandiye. Dibînin pirçakê qusandî yanî berê hatî çêkirin wek masiyekî çêkirî û ja bi reng jî li dora wê na reng danînê hinek perçe ji derek dinê aniyê li ser xistiyê. Wek kolac em jê re bêjin kolac ku tu hinek tiştên cuda bi hevdû veke lê belê bi zanebûn ne hema tu dîni dibê ku tu zani bi reng çawa tu wan li ber hevdû dîni û bi mebest jî yanî hinek kolac hene bi kar tê. Em dibînin kolaj li gelek niha jî gelek hunermend bi kar tînin. Bi mebest pelê rojnama bi kar tînin ya beşek ji paçekî, ji darekî, ji tiştekî yanî ku li derûberê me re bi. Lê belê me lê belê mebesta me mebesta wan jî heye ku di hundirê wê re nameyekê bişînin ka çi bûye, çawa bûye, heger mebest siyasî be, heger mebest tiştekî civakî be ya hunerî be. Ka em vê jî binerin. Bala xwe dên rengê çiqasî xweşik bi a bi kar anîne, rengên gelekî taze wek min got. Ev rengana berê di nav hunerê de yanî di şêwekariyê de yan hunera gelekî kêm bûn, bi kar nedihatin rastî. Ev van renganê wek rengê niyon em jê re bêjin ê ku çava dikişînin. Zerê gelkî vekirî, yê pemba, rengê sorê vekirî ewan rengana giştik bi kar anîne. Ji ber ku dixwestin ku çava bikişînin û dixwestin ku bazarê derbasî nav hunerê bikin. Bala Xwedê ne ev jî karekî wî ye. Ev karê wek ji ji ew ê birine ji bawer dikim ji Marcel Duchamp hunermendê Frensî ê ku ev tiştana anî ziman yanî got her tişt dikare bibe huner. Ev jî bala Xwedê ne ev tiştê Emrîkiyan e. Rastî Emrîkî gelek rengên bi vî awî kirine ji ber ku xwe xilas xwe rizgar bikin ji Hunera ya Ewropî. Ev jî bi kartona çêkirî hûn dibînin. Çawa ava kiriye. Lê belê mebest yanî ev kesana xwendine huner bera jî ez bêjim evana dizanin yanî bê karê wan çawa yê çiloyî ne hema ji ber xwe volo te dî li serê wan xî na. Zanin dixwestin me got mebesta wanî serekî dixwestin ku rizgar bibin ji hunera Ewropî yanî hunerek taybet bi xwe çêbikin girêdayî rewşa Amerîka ya ku di nav bazarê de ye. Ka bala xwe dêne vêya jî bine bê çawa çêkiriye. Mesela reng gelkî xweşik çêkiriye. Danî ber hevdu, pala xwe dêne qumaşekê, cawekê û ev jî wek tiştekî kevn e ê destayê diyar dibe. Danî ber hevdu. Lê belê mebest danîne. Ez nikarim ana wilo di vê xelekê de yanî her tiştî şirove bikim. Lê belê û tenê diyar em hinekî ser bîrokaya wan diaxivin. Pala xwe dên ev jî ya qeyîkê ye. Çawa rengîn kiriye û gelekî ciwan çêkirî rastî bi renga gelekî xweşik danî ber hevdu yanî mebesta wî jê heye ew tiştê ku li ber desta kirî tiştekî hunerî. Ferhad ez dibêm qey bes e. Belê Luqman gelekî spas, bi rastî zanyariyên gelekî giring bûn hunera nûjen bi wê awayiyê mirov berê xwe dide gelek tiştên nû çêdibin. Li ser wan bingehan bi rastî berê wê ku em herin beşa di wê bernameyê Luqman bila ez bi kurtî bêjim. Mamosta Hesen Bozo bi me re ye, silav şandiye û lêborîn xwestiye ji ber wê ku dibêje demekî ez ne li vir bûm ji îşê min hebû, ne wala bûm, niha dîsa tevlî programê bûne. Em jî silav dişînin. Memet Memet silav şandiye. Hunermend Hozan Brader, hunermendê hêja silav şandiye. Dibêje em hêvî dikin ku tiştên nû hîn bibin û Şiwan Taha rexne li cem wê hene. Dibêje ez dixwazim wê bixwînim berê wê ku em herin beşa duyê. Dibêje rexneya min ser peyvên zimanê biyanî çima heta nuha hunermendê Kurd wan peyvan dixin nav stranên Kurdî, stranên xwe. Ne rexne li ser vê programê, li ser zimanê bi awayî ku hunermend çima zêdetir peyvên biyanî. Hêvî dikim ku ewsa nebe Ew bawer dikim ew bername jî ji bo wê ye ku zimana kurdî biçêkî ne wisa ye Luqman. Zêdetir em bikar bînin. Belê Ferhad ez dixwazim bêjim yanî ew bername rastî ji ber ku zimanê kurdî gelekî neketî nav beşên hunerê de mixabin. Bi zimanê kurdî di gelekî teng mayî di nav siyasetê de mayî û di nav nivîsandinê de mayî taybetî jî di nav helwestê de. Lê belê xebatên hunermendê me baş in yanî hunermendê me dixebitin Ku zimanekî kurdî sade çêbikin. Lê belê nebûyê ji ber ku bengeh jêr tineyê dîbistan û ew tiştana tineyê li ser nehatiyê xebitandin. Ew zehmetiyekê dide me. Yanî heger em li li gotinekê digerin ew gotin li cem zimanê îngilîzî ya zimanê frensî bi sala bi sedsal bi kêmanî hatî çêkirin û hatî rûniştandin. Li cem me kurda yanî nehatî çêkirin. Îca em diriya van bernama re, ev bernama ez ana ez pêşkêş dikim, ew beşek bi rastî yek ji mebestên wê me anî ziman jî berî wextê me dest pê kir ku ne tenê aliyê hunerî em dixwazin ku ziman jî derbas bikin bi kurdî, bi zimanê kurdî em tiştê hunerî didin, em dixwazin ku giftigo çêbibe, em ê hêdî dî ava bikin yanî em jî mê fêdê ji we bikin ê ku tiştê ku kêmanî cem me hebe em ê fêdeyekê ji we ji we bikin û tiştên nû jî em ê peyda bikin da ku em karibin bi hevdu re bigên Astek baş zimanê me jî li pêş keve û bernameyê me jî li pêş keve. Bi rastî ew Sayê Luqman Nûrîk Mûsiyan, hunermend Nûrîk Mûsiyan ew li Moskowa silav û rêz şandiye, em jî silav dişînin li vir li Washingtona paytext heta Moskowa li Rûsya. Em herin navberekî kurt û vegerin beşa duyê bernameyê. Kerem ke. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr duwazdê nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Carek din silav û rêz bînerên hêja. Em ê niha herin beşê hunera dîjîtal û hinek tişta bi we re parve kin. Em dixwazin ku hinek tiştê teknîkî û tiştên asan jî em asan bikin ji we re. Yanî ku kesê ku kar dike dixwaze ku fêr bibe wê hunerê, hunera dîjîtal bi asanî dest pê bike. Bi rastî Hunera dîjîtal yanî ne ga li pêş dikeve, gelekî li pêş dikeve. Ji ber lo em nikarin em ji wer zehmet bikin. Ez heya ji min tê ez ji wer asan û aram dikim da ku hûn karibin derbasî navê bin. Hunera dîjîtal çi ye? Aliyê teknolojî ye. Yanî amîrên ku ji me re amade kirine ê ku ser kompîter kar dike ji xwe ew jî qelemayê taybet heye, bernameyê taybet hene ê ku ser iPadê kar dike û ser telîfonê jî. Evana her sê ana niha bûne ketin nav destê xelkê de û bi kar tînin. Ê me em iPadê bi kar tînin yanî gelkî asan e hûn herin kû de jî karin bi kar bînin. Ez dixwazim ku hûn di nav vê hunerê de. Tiştên hundirê xwe derxînin û aliyê teknîkî fêr bibin. Dema ku hûn aliyê teknîkî fêr bibin ew ê alîkariyek mezin bide ku hûn tiştên di xeyala xwe de yan jî bîrokeya xwe de yan ew behreya ku li cem we heye hûn karin bi riya ev teknîkên di nav dîjîtalê de heye hûn bi kar bînin rastî. Û ez ê hinek tişt niha rê we bidim. Me berê me amade kiribûn ez ê bes şanî we bidim û me wek wan li kar jî bikin. Ez dixwazim bala xwe bidêne veya me çêkir ji we re. Dibînin bê çawa yê bê desta ku ez çê bikim wextê gilkî dixwe bala xwe dên meselen ez van tiştan bala xwe dêne bê çawa yê. Ema bi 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 klîkekê di riya dîjîtal de ew tişta yekser tê tê çêkirin. Ez kapî dikim, kapî û pêz dikim. Ew jî bi rastî ew jî di riya dijîtal heger ez vana bi desta çêbikim wê wextek gelekî ji min wextek zêde bixwe. Ji ber lo ez dibêjim baş e ku em karibin van tiştana fêr bibin û çawa bi kar bînin. Ala xwe dênê ne gelekî zehmet e yanî ev ya gelekî asan e. Ez ê ana vîdyayê şanî we bidim bê çawa bû hûn ê lê binerin gelekî rehet e. Yanî mere dibêje çawa çê bûyî yan jî çiqasî zehmet lê belê gelekî asan. Îja wextê ku mere fêrî teknîkê bi mere bi alî ciyê din jî dere. Ferhat ji kerema xwe re ez ê vîdyayê pêxînim ji bo ku bibînin Belê kerem kir Luqman em timelapsê bibînin ku belê çawa hatî çêkirin. Di heman demê de Dîcle û Firat karberekî Facebookê ye dibêje spas ji bo xebatên we û Mihemed Mihemed jî hêviya min em xwe ji zimanê Biyanî xilas bikin bi her platformê em vegerin ser zimanê xwe. Em jî wê hêviyê dikin. Belê Luqman me dît. Carekî din. Carek din. Belê. Ew ê ku temaşevanên hêja hûn niha dibînin timelapsa wê bi şêwazekî tund tê nîşandan ku çawa hatiye çêkirin. Ev yek yek ji wana yê ka em a dinê jî bînin û me werin îja kar em ê çawa li ser kar bikin. Me ev jî çêkir. Vana bala xwe dênê bê çiqasî şiklê wan xweşik in. Wek keviran e, wek kulîçan e. Berê kulîçe çêdikirin. Pir xweşik in bi rastî, pir balkêş. Ew gel ew jî tiştekî karekî asan e. Bala xwe dênê bê çawa tek yanî teknîka yan jî em bêjin Amîrên keresteyên ku ez di vê softwareê de ew alîkariya min dike. Yanî vana ne bi destan min çêkirî hûn dibînin. Lê belê ez dîtînim, ez zanim çawa renga li ber hevdu dînim, ez bi klîkekê ew tişta ji min re amade dibe. Em ê bi hevdu re kar bikin li ser îro û ez ê şanî we bidim. Ka em werin ser timelapsa wê jî bibinerin. Ferhat ji kerema xwe re. Belê. Belê em timelapsê niha dibînin. Û ez wiya bêjim Luqman bi rastî tiştekî pir balkêş e. Wiya jî bêjim temaşevanên hêja çiqas hûn karibin ji kerema xwe li cem xwe wê weşana zindî parve bikin. Ew alîkarî dike ku bername pêşkevê û em spasiya hemû we dikin ji bo alîkariya wê jî ji wê beşê de. Belê Luqman. Belê. Belê Ferat te dît her du çawa bûn yanî ana wextê me re li wan nerm karekî ez bi desta veya çêbikim evê tabloyê. Wê bi kêmanî belkî rojekê belkî bêtir jî bixwe, belkî heftiyekê jî bixwe ku ez li ser kar bikim. Lê belê dîjîtal di demek gelekî kurt de, me niha şaniyo bidin, gelekî kurt dikare wî tişta çêbike. Ji ber lo ez dibêjim li ser kar bikin. Yanî ew nerîna min e, ê hunermend bi ya ne hunermend e, bera ser kar bike alîkariyek mezin dide me. Belê rast e Luqman, bibûre Rêber Cezîrî jî Komentekî, pirsekî kiriye, dibêje gelo nava programê çi ye? Em carekî din nava programê jî bêjin. Belê, navê Procreate e. Procreate bernameya ez ê aykona wê şanî we bidim. Belê, li cem me heye. Niha li ser şaşê dibînin. Belê. Niha jî li ser şaşê dibînin. Ew Procreate e ku hûn karin download bikin. Em naxwazin bi rastî reklamekî taybet bikin ji to softwarekî, programekî ewsa. Tenê ji ber wê programê, ji ber wê ku berdest bû, me wê tiştê Procreate daxist. Belê. Belê, ji ber ku bernameyê din jî bi kar anîn bi rastî, bes ewana him giranîn him buhan e, yanî bi heqê wan buhan. Ev ya erzan ê herî erzan e. Tiştekî erzan e, perakî erzan û gelekî li pêş ket. Yanî niha ez bêjim piraniya dinyayê hunermendên ê ku kar dikin, piraniya wan ev Bernama bi kar tîne ji ber ku gelekî li pêş ketiye. Yanî him alîkî teknîkî him alîkî hunerî tê de yî ji ber lo jî bi rastî bi asanî mere kare tiştna bike ka ez do dom tiştek çêkiribû bala xwe dêne eveya bi li ser li ser dîjîtal çêkir wek qelemê yî bala xwe dêne bi çawa yî tê bi qelema yanî. Reş min çêkirî lê bi ser dijîtal min çêkir. Wala xwe dênê çiqasî alîkarî wek li ser pelikê me re çêdike. Ji ber lo ez dibêjim ew hestê me re derdixîne erê dijîtal e bes me re kar wî hestî bîne ber çavan. Ka em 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 herin yekê nih çêbikin ez werim ez bêjim ser Facebooka Amerîka û pelek nû bineqînim. Me ev pela neqand. Ez ê pêşî berî her tiştî ez werim Rengê xwe dagirim, ez werim a binî li background. Background em dikarin li vê de wextê tu klîk bike li ser wêna me klîk kir reng ji me re derdikevin. Tu kîjan rengî bixwazi bala xwe dîn ez çawa bînim ew renga ji me re derdikeve. Bê ku ez dagirim rengê min hinekî em bêjin aha ev renga me ev reng bira tarîtir be. Aha wilo. Bera kar gelekî bilîzi bi vî renga. Lê belê em gilkî ana wilo çi zehmet nakin. Bera ev reng bi. Ez ê werim qatayekê me berê gotî qat gelekî girîng in ji bo karê me. Hayê me jê hebe qat tim û daîm rê dide pêşiya me ku em bi asanî çêbikin. Min qatek anî ez ê werim firça xwe li vê de bikim firça ka berçavka xwe deynim kalegrafî û monoline. Monoline ji ber ku em ê dagirin bi reng. Û ez ê werim rengekî rengê ku ez dixwazim yanî ez ana ev rengana çêdikim hûn bi serê xwe hûn dikarin çi rengî bixwazin karin bi kar bînin. Ew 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 nepoxên ê ê avê ku me çêkiribûn ez ê ana waya tiştekî wilo çêbikim bi lez ji wir çêbikim. Belê Luqman di heman demê de ez dixwazim zanibim ka Şîvan Taha bi karberekî Facebookê ye li ku wê programê dibîne ji kerema xwe ji min re binivîsînin Rêber Cezîrî, Welîd Mûsa, Memed Memed hûn li ku wê programê dibînin ez zanim ku hunermend Nûrî Mûsiyan li Moskowayê ye û mamosta Hozan Birader jî ez bawer im li Ewropayê ne wisa ye? Li Hollandayê. Li Hollandayê. Mamosta Hesen Bozo jî ez dibînim li Efrînê ye belê. Temaşewanên din em nizanin li ku me dibînin, çawa wê programê dibînin pir baş dibê ji min re bişînin. Luqman kerem kir. Belê. Belê Firad gelek spas got wilo dişopîne. Spasiya te dikim. Spasiya kesê ku me temaşe jî dikin niha. Bala xwe dên niha tiştekî asan tenê min du gav avêtin. Gava binî backgroundê ya Ya pişi li li dû yanî a serekî ku ez ser ava dikim û ya di dwa jî min giroverek çêkir tenê bes firça xwe min firçê hayê min jê hebe ku firça dinê bi reng jê derdikeve me berê vana gotibû bera monoline bi ji ber gotê dagirtin piştî min dagirt tiştek heye li cem min li vê de wextê ku em klîk bikin bala xwe dêne heger me klîk kir li vê de li cem min alfa lak heye alfa lak çi dike dihêle tenê ez di hundirê reng de kar bikim ez dervî dernakevim. Bala xwe dênê bê çawa li dora êna heger ez rajêmê spî dibe niha ez ez klîk dikim çawa tê guhertin. Niha çawa ez ji wir diyar bikim ez bêjim heger ez werim firça xwe bînim airbrush û ez ê werim rengekî ra rengê zer be a hev rengê hanê. Bala xwe dê niha heger mi Li vê dem çi? Hûn dibînin çawa dibe? Baş e, ana wilo derket ji derve. Lê belê wextê ku ez bikim elfalak niha biburin. Ji ber ku dibê zirajê me. Niha ku ez bikim elfalak îja ez werim ser kar bikim. Hûn dibînin çawa dibe? Tenê di hundirê wê çêdibe. Dernakeve derve rast. Pir baş. Ez ê niha li vê de hinek. Û alîkariyekî pir mezin e bi rastî. Belê. Niha me re dilîze ez bi reng dilîzim. Hûn karin ji xwe re tiştekî bikin. Ez dixwazim ku hinekî mesela reng li ser kar bikim. Belê wa temaşewanê me jî bersiv dan. Şivan Taha dibêje ez li Holanda me. Memed Memed dibêje li Dutchlandê me, Almanya. Silavê me ji wan re. Serçawa û Rêber Cezîrî jî gotiye ez jî li Almanya we dişopînim. Gelek spas ji bo beşdariya we. Bi rastî ew gelekî giring e. Hebûna wan programê jî bi tevlîbûna temaşewanên hêja ye bi rastî her tim. Belê dibînin bi çawa me tiştekî wilo kir. Niha ez werim bi Werim dîsanê rajim ya jêbir û jêbira xwe jî mezin bikim. Bala xwe dê niha min veya min tenê reng danî wek Newton em bêjin. Te dî Newton lo reng da tanî ber hevdu. Me jî reng wilo danî. Hûn karin çilo bixwazin karin bikin. Bes bi asanî. Ez dixwazim ku asan bikim. Min gelek tişt nekirine. Tenê firça min çûyê soft brush yanî air brush ew ya ku a piranî bi kar tê û a gelekî asan e ne gelekî zehmet e. Min tenê reng gulo danî vê de bes min elfa lak kir hay we jê hebe ser qata yekê. Niha zê hindirê wê jê bibim. Ez hewlo niha min a bibûrin min ez ê werim jê birê û firça xwe mezin bikim. Tiştekî wilo. Niha ez çi bikim? Ez ê vê bikim duplicate. Min yeka din jê çêkir. Baş e. Ez ê werim ya jor û ez ê klîk bikim piçekî biçûktir bikim. We dît bê çawa dibe? Ah wilo. Niha baş e û ez ê bigerînim. Reng çima ez digerînim? Dibînin ez rengê wê berovaj dikim. Rengê zer berê li vê de bû ez tînim ah wilo binî ji ber ku hingî xweşikbûnekê bidê. Ah wilo. Niha ez çi bikim? Niha ez ê werim dîsanê jêbirê û hinekî ji kêlekê ji mesela roniyê ronî ana ji li cem min ji aliyê vî alî hatî ez ê bibim. Ne gelekî, hindikekî ez ê jê bibim. Piçekî hema. Çawa bû li cem min? Û ez ê ana werim qatek nuh çêbikim. Û ez ê werim monoline dîsanê. Kaligrafî, monoline. Û ez ê bikim rengê zerê vekirî yan spî hûn karin bikin. Beras zer bi zerekî vekirî. Niha wilo Pirça xwe biçûk bikim û ez ê werim ahlvê de li corayê bala qatek nuh yanî niha li cem min sê qat çêbûn qata siya ez ê werim ahlvê de destê me heyatê kevser Okey. Divê goz bigirin û min dagirt. Bala xwe têne. Ez yar niha bi Heta nê bibûre lixma heta nê girtin nikarî ew sa. Yani ew bera hayê me jê hebe. Ji ber ku Gelekî girîng e ew tiştê hanê. Te berê behsa wê kiribû ku çawa tê girtin rast. Niha ez ê werim jê bir û ez ê biçûçik bikim ehûlo. Ez jî hevdu xetekê di nava navberayê çêbikim. Ehûlo yekê di ortê çêbikim. Û ez ê werim hêdîka mezin bikim ehûlo ji kêleka dibe. Niha wilo bû. Ez çi bikim? Ez ê yekê Dîsa duplicate bikî. Duplicate kir ji ber ku ez dixwazim yekê jê bibim. Û ez werim hewlo min veya a ku wê dorpêç dike. Ez ê bikişînim bala xwe dênim anî vî alî. Dîsa dizivirînî. Ez ê biqulpînim. Biqulpand bala xwe dê vê de li binî cem me heye bala xwe dêne ê binî ev rengên binî li cem me hene ku bi destê çepê bi jor û jêr û bi aliyê kêlekê di diqulpîne. Niha ez ê bînim heya ku ciyekî ez wê dilê min bi a li vê de baş e û ez ê werim niha jêbirê dîsanê û a a pêşî rajê me yekê ji wan rajê me yek tenê ji min lazim ji ber ku ez naxwazim gelek bi çi bikim. Baş. Bînerên hêja we dît bê çawa çêbû? Gelekî asan e. Yanî ne tiştekî pir zehmet e. Îja ez werim ez gişa dikarim bikim yek perçe. Ez destê xwe dînim ser a jor û a binî bi hevdû ez ewlo dikişînim dibi yek. Eger me ewlo kir hat bû yek. Niha ez ê çi bikim? Çûçik bikim. Me anî ortê. Baş e. Û ez ê çi bikim jê? Ez ê ana ja ji xwe ji wê geleka derxînim. Duplicate yeka din, duplicate yeka din. Li gor xwe çend heba hûn bixwazin. Me çêkir. Ez ê werim ya yekê bikişand vê de serî û biçûçik bikim. Ya din werim ser qat dîsanê bigirim mezin bikim. Ya siya werim vê de wê bikişînim çûçik bikim. Ya çara. Werim jî bigirim. Şîn vî alî. Ya pênca berawer kî de berawer vê de çi dibe? Em karin yek adinê jê derxînin beraqa yek zêde be ceme. Ez ê werim mezin bikim. Ah berawer. Ha. Bînerên hêja we dît bê çawa bû? Bala xwe tênê. Belê. Bala xwe dênê. Gelekî asan û gelekî rehet bû. Yanî di çend gava de me kir di demek gelekî kurd de bi asanî. Ne gelekî zehmet e. Em karin carek dinê yanî vîdyayê pêxînin ji bo ku hûn bibînin timelapsayê bê çawa çêbûye. Lê belê gelekî rehet bû. Sê çar gav bûn bi çêkirin evanê dinê gavê dinê ê ku duplicate ewana ji xwe yanî dikin. Bes ser çi bû mebest? Mebesta min ku teknolojiya alî me re dike. Dikare tiştekî çêbike bi asanî û gelekî demek kurt de bala xwe dênê bê çawayî hûn karin binivîsînin. Ana meselen ez dikarim gelek kara li ser bikim. Ez werim ser qata ya yekê ez qat ez ê min ana ez ê çawa guhertinê tê bikim. Ez hatim ser qata qatek min çêkir min anî jora background. Yanî ji ber ku ez dixwazim hinek reng ew rengaya gelekî tarî ez dixwazim hinekî bilîzim. Me re îja karim gelek tişta bike li ser wêna. Meselen ez werim rengê xwe bineqîn ev rengayê. Lê belê ez dixwazim rengê piçekî vekirîtir be. Min anî vê de. Werim firça xwe ez bikim ez bikim bereqe tiştekî ha min tiştek li vê de ji bîra kiribû. Min veya ji bîra kir ku ez dênim ser ximnak. Ez werim veya meselen. Belê Luqman di heman demê de ku wan çê dike ez dixwazim nêrînên temaşevanê xwe jî bigirin ka wan çawa dibînin wê. Çiqas asan dibînin, çiqas giran dibînin li cem xwe gelo dest pê kirine heta niha eger mamosta mamosta Hozan Birader bi pirs bersiva yekê dest pê bike pir baş dibe ne wisa ye. Li cem xwe ez ji ber wê ku ez zanim belê bi kar tînê bi xwe jî ne wisa ye. Erê erê hunermendekî rastî gelekî xwedî behre ye. Şivan Taha dibêje wê destê we sax bê. Hêvî dikim keyfa we hatibê. Hûn ji min re binivîsînin keyfa we Gelo hatiye hûn çawa dibînin û fîkre fîkreyekî bidin wê jî çi dixwazin çê bikin çawa çê bibe ew gelekî giring dibe. Ala xwe dênê ez çawa ana li vê de hinek guhertin dikim. Ez di rengê ê bi ê paş diguherînim hinekî. Hewlo. Û rengê dinê jî piçekî vekirî dikim. Ber ev di rê de. Û dîbe çawa çêbû? Ez bêm qey wilo tamam e bi dilê we be nizanim. Ka em em vîdyayê binerin Ferhat? Belê karin em timelapse jî binerin û temaşewan jî ez pir benda wê me ku Ji min re bêjin wan çawa dibînin wê û gelekî xweş balkêş bi rastî. Lixwan ji bo hêla karên grafîkî tiştên pir xweş derdikevin. Belê. Em ê niha werin îja tiştekî din. Em ê yeka din çê bikin nêzîkî wê gelekî ew jî bilez em ê çê bikin. Em ê werin pela xwe yanî bera pela we wek min got pela we bera piçekî bilind bi kualîtiya wê wek berê min anîbû ziman ê got nas nake ez karim carek din dubare bikim. Min pel li vê de amade kirine. Yanî pela xwe hazir hazir dike. Heger ê ku nizanibe li vê de li cem me li jor li ser destê rastê weke çarkoçek reş heye heger tu lêxîn ew new danî new canvas yanî tu kare canvasek nih kevalek nih ji xwe re ava bike. Pîvana ku tu bixwaze. Baştirîn tişt pîvan piçekî bilind be. Ji ber ku dîjîtalê ser pixel e. Heger biçûk be kualîtiya wê pixel xera dibe. Ji ber ku pixel bi bi mezinbûnê girêdayî heger em karekî mezin bikin divê ku kualîtiya êna bilind be. Ji ber lohayê me ji vê nuqteyê hebe ê min ya ya ku ez ser kar dikim min kirî 4000 bi 5000 pîksel. Ew baş e. Ne gelekî bes baş e ji ber ku em şanî we didin gelekî hûrbîniyê wê tîne ber çava û diyar dike. Belê Luqman, di heman demê de Burak Aydin li vir e li Washington me dibîne dibêje Dest xweş kake Luqman. Tu hunermendekî pir hêja yî. Em jî silav dişînin we. Spas ji bo yeka min tê. Memed Memed dibêje pir xweş e û Rêber Cezîrî dibêje program li ba min tune lê ji bo min balkêş e. Belê. Ew hêvî dikin program li cem xwe jî çêbike. Belê, Nûrîk jî li Moskowayê dibêje pir baş çêbû, dest xweş kek Luqman her hebî. Spas, gelek spas ji we teva re, spasiya we dikim. Rastî ji bo yanî wek hûn dizanin me got em dixwazin got tiştê dîjîtal bi asanî yanî ana ez alî teknîkî şanî we didim. Wextê ku em derbasî aliyê hunerî bibin Em dikarin hunera xwe jî wek me resma berî niha min şanî we da ku min ji xwe re çêkiribû, bi desta min çêkiribû wek çawa ser kaxezê wextê kaxez tune be ez karim wê bi kar bînim. iPad dibo dibo kaxezekê. Lê belê ji bo ji bo ku em karê teknîkê fêm bikin ji bo asanî meselen em bixwazin dîkorekê, dîzaynekê tiştekî amade bikin bi asanî dikare bi rastî bi asanî gelekî rê li ber me re yanî wextê gelkî li ber me re kurd dike. Ji ber lo ez dibêjim baş e ku em van tiştana hinkî fêr bibin. Ka ez îja yeka nih ji we dirust bikim dîsan ez werim pelek nih û ez werim ez werim vê pelê min vê carê bi dirêjayî çêkir û ez ê werim pêşî berî her tiştî wek min ji we got pê berî her tiştî ez ê background Ez ê biguherînim, ez ê werim rengekî bera hinkî tarî bi. Heh, min tarî kir. Em karin biguherînin, yanî wek min got. Bes tarî ji ber ku em dixwazin rengê li jorayî diyar bibe. Niha min çêkir. Ez ê werim qatek nuh. Em ê kulîça çêbikin. Baş. Em ê werin ser rengekî vekirî rengê zer. Û werim ser ji bîr nekin. Gozvana ana bi firça vê firçê çêbikin bala xwe dêne çawa yê? Tu nikare gelekî li ser kar bike. Baştirîn tişt em werin ser monoline ev ya gelekî girîng e. Di grafîk de grafîtî û di û di monoline ev gelekî bi kar tê. Û ez ê werim li vê de şikla çend şikla ji xwe re çêbikim. Ser pelekê, ser giştik bera ser qatekê bin û ez ê wan bikim ew bikim tije reng bikim. Erê Luqman bi rastî te behsa kulîça kir em hemû ez bawerim birçî bûn. Ka temaşexanê me kîjan devirê kîjan kulîçeyê zêdetir hez dikin ji me re binivîsînin. Kulîçe ne ê rast em ê çêbikin yanî ne ê berê berê kulîçe wilo girover çêdikirin ê li cem me lê belê em hinkî wilo xaromaro çêbikin ji bo ku xweşikbûnekê bidê. Min dagirt ayekê. Dagirim. Hakim Şermet dibêje destê we xweş hûn û geş bê. Silav. Weşan xweş dibêje em jî silav dişînin. Ser çavê min silav ji wan re jî. Bera piçekî qalind ji ber dixwazim. Okay. Wala xwe dên ez çawa dadigirim. Destpêkê de mirov bawer nake Luqman destpêkê de dibêje ya ew çawa tiştên wisa dibin. Ferhat ez vî tişta bêjim ana ê ji derve dibê got timam bike xwe destê min dernakeve ji ber hûn nabînin lê belê dibê xwe ta xwe û nesekinîn gelek cara ew tişta dibi dibêjin ez danagim mesela min wilo dagirt wilo kir xwe tê zireng tînim gişt hatiye dagirtin bala xwe dênê çawa baştir e ku hûn zanibin xeta we bera derkeve ji derviyê na temam bikin. Niha ez derketim ji derviyê na ez hatim. Dîsa digirî. Digirim. Belê. Û li aliyê dinê jî ez hewlo dikim dîsanê tê û digirim. Niha li cem hat dagirtin. No dît Belê rast. Û yeka dinê jî li vê de çêbikim. Bi heman aliyê Luqman dîsa dibê mirov duplicate bike wana jî. Ne wisa ye. Erê dikare bes ji bo te dî şikil wextê ku mere bixwaze şikilê cuda cuda çêbike. Yek jî biçûk ji bo wê aliyê. Ez mesela tiştekî wilo hinekî ji bo menzerayê xweşik bibe. Belê. Wana ne hewceyê nav wan belê rast. Belê. Niha bala xwe dêne me ew kir ez werim qatekê ez werim veya bikim clipping mask na biburin ez ê bikim alpha lock. Alpha lock ji bo ku ser reng tenê bê çêkirin û ez ê werim rengê xwe dagirim. Belê di heman demê de Şahîn Welî dibêje silav û rêz. Silav ser çavê min. Em jî silav dişîn. Firça xwe bineqînim firçakê. Okay. Rêber Cizîrî dibêje dibêje li Dêrikê kulîçê ji sewik hêvî dikim ez şaş nebim nizanim ji ber wê ku min nedîtiye ji sivikê jê hebûn sivik jî hinek mezin û pehn çêdikirin. Hêvî dikim ez wê navê şaş emînim ku min şaş gotiye sêvik tiştên ewsa. Nizanim silav jê re ber halî ji dêrikê silav ji vê de hetanî wê de jê re. Bala xwe dêne ez ana renga min ji bo ez ji bîr nekim min çi kir min qatek nû çêkir li jora wê qatek nû çêkir û min danî clipping mask. Bala xwe dêne ev qata clipping mask min danî. Clipping mask ji ber ku ez ser kar bikim. Yanî cem min qatek di do ev qata ev ne lazim e du qat cem min anî yek di do Û min qata a siya min kir, a di dua min kir clipping mask û niha ez reng dadigirim. Rengê ku ez bixwazim ez werim şîn hinekî. Ez tenê ji bo çi zilo dikim? Ana hûn ê binerin bê çima ez zilo dikim. Ev ji bo aliyê teknîkî şanî we bidim. Ez tenê rengawlo dîtînim ciyekî bê ku ez iyar bikim, bê ku ez zanibim. Hema wilo ez renga davêjim jora wê dernakeve ji xwe ji derve. Bera piçekî tarî jênkî dikevê. Belê di heman demê de Şahîn Welî dibêje mala Luqman awa bê ji min re wêneyekî xwe şand û min kir berga romana xwe. Belê belê slavên jêr belê pîroz be pîroz be pirtûkayî rastî. Pîroz be. Gelekî çavê me li wê riya wê be gelek tiştê xweş li cemî hene wê behsa wek ji min re hat gotin behsa Xalid Cibrî bek bike ku yek ji kesê navdar dîroka Kurda de û dîroka wan di wê demê de ew serdema yanî dema 1925 an û berî wêna çawa Kurd di wê demê de xebatên siyasî dikirin, xebatên civakî dikirin. Dixwestin ku ew jî ro yanî bibin xwedî welat di wê demê de. Ew qala wê dîrokê dike, em ê çavê me rê bez bawer dikin wê gelekî sûdak mezin jê wergirin. Dest xweş. Ew gelekî giring e Luqman tu dibînî êdî hêdî hêdî wê meselê çêbûye nivîskarê kurd hene ku grafîstê wan bi kurdî ne, weşanxane bi kurdî dibin û her tişt bi kurdî xweş e ne wisa ye? Belê rast rast e. Ew tiştekî baş e em jî kêfxweş dibin. Ji ber ku huner û ber kultûr û çand wilo çêdibe bi hevdû re, yanî dîroka dîroka Ewropa me ana bi behsa hinek hunermendê Emrîkî dikir heger me re veger di wê demê de gelek alîkarî çêbû nivîskar û şêwekar û muzîkjen û Bi hev re. bi hev re kar dikirin ji ber lo serhildanek mezin çêbû di di nav civakê de û ji ber lo jî kultûr û çanda wan ciyê xwe girt. Ê me hîn em bi serê xwe yanî em Yektakî kar dikin, em dûrî hevdû jî belê baş dibin niha rewş baştir dibe. Ferhat bine bêm çawa kir niha wilo hema reng danî ser ez ê niha çi bikim îja bala xwe bidê tiştekî gelkî xweş divê dehê ez ê herim cer cem adjustment evana effectê ku ji bernameyê din ê anîn ji photoshopê wan anîn ê ku zanin photoshopê yanî ê wêneyan e ne ê aliyê resm in. Evana hazir in, tiştekî hazir e bes gelekî xweş e. Ez ê werim ser Got dike wek avê reng li hevdû tevlê têkelê hevdû dike. Liquify û ez ê werim yekê ji vana bineqînim. Kîjan ê hûn bixwazin ez meselen veya bineqînim. Ez destê xwe dînim ser hûn dibînin çawa dibe. Biçûçik bikim. Destê xwe digerînim didanî ser. Û dernakeve. Dernakeve ji ber ku çima dernakeve ji ber ku ez ser clipping mask. Clipping mask çêbûye rast. Pir balkêş bi rastî. Ez jê derketim. Niha kulîçeyê me hêdî hêdî. Belê, dîsanê werin. Liquify û di gelek in vana. Bala xwe tên ez kîjanê ji wana bina ana zêkê ji wana bina divê vana me re ser kar bike. Destê xwe dînim ser bala xwe dên çawa dibe. Ez mezin bikim ha. Dibîn çawa tê guhertin. Bi kîjan neqandî. Kîjan yekê ji wana hûn bineqînin li halê xwe tiştekî dike ji min re. Lê belê ez a yekê bineqînim. Ber a yekê be û ez ê firça xwe biçekî biçûktir bikim, sayza wê têkel bikim. Ê min ji min re derdêm çî ku ez van rengana têkelê hevdû bikim. Û pir xweş jî tevlî hev dibin ewsa. Pir balkêş. Wana jî bi xwe huner e. Ne wisa? Erê erê veya yanî wextê ku ê ku zanibe bi renga û gelekî girîng jî ku mere zanibe ça çi renga bi kar bîne. Niha wilo kir. Destê xwe ser dibim. Tenê destê xwe dînim ser wê na têkel dikim. Heya ku ciyê heya ku hûn bixwazin bêjin ah ev ji min re baş e. Niha wilo bar dikim çekî vê de jî. Wilo baş e ji min re. Bala xwe dêne çawa bû? Belê rast. Niha ez ê çi bikim îja? Gavek din ez ê werim qatek din ê çê bikim û bera ev jî clipping mask be. Hûn karin bikin clipping mask ya jî hûn ê hûnok wê bihêlin. Ez ê werim rengê vekirî, rengê spî û werim ser airbrush û ewlo biçûcik bikim û xetekê bala xwe dên zê çi bikim niha jora ez ê ne a mezin bera a biçûçik bi ra medium bi. Ziraftir. Ew ji bo refleksa ronahiyê ye ne wisa ye? Pir balkêş. Niha em wilo kir, bala xwe dêne çawa bû. Îja ez ê çi bikim? Ez ê werim li vê de cem me heye Gaussian Blur heye. Min klîk kir. Bala xwe dê. Firat te dî bê çawa bû? Belê, belê, rast. Ha wilo bes ji min re. Ez ê bisekinînim. Ez dîsanê karim werim firça xwe piçekî hinekî ziravtir bikim û ji bo goronî bêtir bi. Hinek cî wîna bêtir bidim xanê kirim. Li cem min temam bû lê belê ha ji ber paş wê mayî. Ez çi bikim zê werim qata vê de û qatekê jorayê çi bikim zê werim binî ez dixwazim ve bên têxim binî de. Ev qatanê dibin kulîçê min de ne. Ez ê çi bikim? Ez ê yek jê ez dixwazim ev rengê hanê piçekî vekirî bikim. Rengê êx ê binî. Ez werim vî renga tisê xwe dînim ser bira vekirî be ji ber ku ji min lazim e ez hinekî paşê bînim. Ez ê firça xwe bikim. Ez ê werim niha yek ji van re van a veya baş e li cem me old skin ez ê werim ya ez ê ez ê kêmestir bînim. Dixwazim bê xwanêkirin dibîne çawa? Ji kerema xwe biçekî mezintir ewsa xweştir xuya dibe. Pir balkêş bi rastî. Pir zindî. Ez ê werim biguherînim dixwazim ku yeka dixwazim tiştekî peyda bikim ku alîkariyan bike. Hala xwe dêne gelek bi seda şiklê wê hene. Lê ez dixwazim yekê bi kar bînim ku alîkariyan bike ji ber ku ez dixwazim paş wê derkeve diyar bike ji min re. A texture ev baş e. Ev ez ê ser veya kar bikim hela. Niha rengê wê vekirî bikim. Wilo baştir bû. Dibînin texte. Belê wek binga paşî derdikeve. Paşî. Belê rast. Belê ez dibînim ku êdî dem nemaye Luqman bi daxwaziyekî mamosta Hesen Bozo hebû li Efrînê dibêje ger dema we û derfeta we hebû wêneyekî Evdalê Zeynikê çêke li cem xwe ger kare wî bire. Belê ser çava em ê çê bikin em ê em ê peyda ez ê yanî ser kar bikim waya projake hêdî hêdî em ê ser kar bikin. Spas gelekî spas ji te re. Evdalê Zeynikê hêjayê rastî. Bala Xwedê nezana siya bin wê çê dikim Ferad. Belê pir xweş. Û ew kulîçe zêdetir xuya dibin niha. Erê ji ber ku tu lêzî îja mesela ku ji bo sê aliyê wê derkevin û ez werim qata din vê de û piçekî werim rengê spî firça xwe piçekî biçûktir bikim hewlo kêlekê hewlo. Belê pir balkêş, pir xweş. Bînerên hêja bala xwe dêne bê ça çêbû di nav. Pir xweş, pir balkêş. Û li ji kirma xwe piçekî mezintir bikey ku xuya bê. Belê dîmen ewsa em bibînin. Pir balkêş e bi rastî. Bala xwe dêne textê paş wê xwanê dike, min siya wê çêkir. Mirov ewsa dibînî ku sêalî çêbûye. Sêalî belê. Belê. Pir balkêş. Gelek spas bi rastî pir xweş bû. Kan vî em Belê timelapse wê jî em karin bibînin. Bi demekî gelekî kurt tiştekî hunerekî ewsa balkêş formekî ewsa bi rastî tijî reng çêdibe ku gelek bala mirov dikişîne. Hêvî dikim em hêvî dikin li vir tu temaşewanên me keyfa wan hatibe. Belê. Gelekî bi asanî ji bo got teknîkê Ferad me teknîk me got em fêrî teknîkê bikin bala xwe dênê çawa bi lez me çêkir. Em dikarin yanî gelek wextê bidênê û bêtir ser kar bikin bes min got çawa aliyê teknîkê alîkariya me dike ji ber wilo hêvî dikim hûn jî bi kar bînin û ê pirsê wan hebe bera bişînin yanî xeleka tê ez ê ji wan re dîsanê şirove bikim heger tiştek hebe. Ez bawer dikim em gihiştin dawiyê hêvî dikim ku bi dilê we be bername. Û biborin carek din ji bo em dereng ketin em ê em ê hewl bidin ku em dagirin ew ciyê ku kêmasiyê ku çêbûne em ji we re dagirin û tiştekî baş pêşkêşî we bikin. Belê gelekî spas Luqman temaşevanên hêja heta hefteya bê roja sêşemê ez bawerim hefteya bê saet duyê piştî nîvroyê dîsan. Belê. Heta duyê piştî nîvroyê bi dema Washingtona paytext bimînin di nav xeyr û xweşiyê de gelekî spas. Silav û rêz. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja Sêşemê demjimêr duwazdeh nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnama taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.